Ka binêre ev ku derê radiwestê. Li stûdyo mîvanekî min heye, Şelal Geddo, endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li stûdyo mîvanê kek Şelal bi xêr hatî te temaşe kir me behsa eger operasyoneke yani îhtîmala operasyonekê çê bibe. Hûn çawa wek îtîlaf li vê yekê temaşe dikin? Nerînê îtîlafê û ê enekesê derbarê va êrîşa de ne weke bin, cawazî nav de heye. Me tev da dî li serdema Efrîn û a Serêkaniyê her nerînê me wan ne yek bûn ne weke bûn. Mesela cawazî çi ne? Cewazî ewana bi van êrîşa re ne, ê me ne va êrîşa re ne. Ê me weko enekesê em dibînin gi kêşe li deverekî ji Sûriya, ne li Sûriya bi giştî û ne li guhekî ji xaka Sûriya, çi li Efrîn bi, li Kobanê bi, li Qamişlo bi, li ti devera bi şer hel nabe. Divê bi aştiyê mesela krîza Sûriyê hel bibe, divê bi mufawedata, divê bi diyalogê. Kî êrîşî kîja deverê bike, çi welatê herêmî bin, çi welatên dinî zilhêz bin, çi grûpê çekdar bin, di baweriya min de bêtir meseleyê tevlûhev dikin û bêtir meseleyê teqîd dikin û girantir dibe. Yanî bi şer mesela Sûriyeyê hel nabe, wextê ku şer anha ka şerekî diçê bibe li van devera mumkin bi rewşa Sûriyê anha gi hêminîk nisbî lê heye serê salekê sal û nîvekê vir de carek di şer li cebehatên dijî dest pê bike û rewşê bi giştî nexweştir bû. Ji bo wilo ê me em ne bi operasyonê re nigo çêbibe, em ne bi hicûmê re nigo çêbibe, ev weko nerîna min weko şexis û di behoriya min de nerîna enekesê jî wilo ye, beyanek berî çend rojekî belav kir di derbarê vê meseleyê de. Nerînê îtîlafê heya niha îtîlafê ti nerînê resmî, fermî, ti beyan ji bo derbarê vê çîrokê, vê êrîşê hînakê dernexistine. Lê êrîş di behoriya min de muecel diyar e. Yanî Tirkiye heya niha li şewqa kesk digere ji bo mesela êrîşê ku bi cî bîne, şewqa keska Amerîkî û a Rûsî. Lê her du welat jî heya niha rast e di vê serdemê de gelkî mihtacî dostaniya Tirkiya ne. Em zanin bê wed'ê Rûsya çiqa lawaz e li Ukrayna de. Gelekî mihtacî ku Tirkiye jê nexeyde, têkiliyê Tirkiye pê re berdewam bin. Tirkiye wek dewletê xerbê de wêna ew neke, uqûbata sezayê ser da neyne. Amerîka jî bi hacetê rîda a Tirkiyeyê anha ka ji bo ku hilfa NATO fire bike, Swêd û Finlanda bîne derbas ke, vîto di destê Tirkiye de ye. Lê tev ku ev ewraq di destê Tirkiye de hene heya niha nikarîbû şewqa kesk peyda bike ji bo ku vê êrîşê dest pê bike. Ê min baweriya min dibe ku şexsê êrîş mumkin e çênebe. Çênebe yanî ev tehdîd tehdîdên Tirkiyê tu dibêjî belkî yanî çim wê rojê min behs kir kak Şelal. Tirkiye her tehdîd kir pêk anî. Mesela Efrînê got ez tehdîd dikim Kurdan destpêkê cidî negirtin. Piştre Tirkiye êriş kir Efrîn dagir kir. Serêkanî jî her wiha Girê Spî jî her wiha û gelek cihên din bombabaran dike, bi dronan êriş dike, xelkê digire. Yanî çima ev jî ne tehdîd bin û piştre werin pêkanîn? Tirk cidî ne tehdîda xwe de. Tirk got şewqa kesk peyda bikin wê êrîşê bikin. Îro berî sibe. Vê saetê berî saet û nîvek di wê zû êrîş bikin. Baweriya we çiqas bi Amerîka heye ku rê li ber vê êrişê yan jî van tehdîdan bigire? Ez bi xwe weko şexs ti baweriya bi Amerîka tune ye di derbarê Kurda de û Amerîka ti damanat nedane Kurda û PYD ti tiştekî wê siyasî bi Amerîkanar tune. Rast e ev serê çend sal ew Amerîka şer bi hev re dikin dijî DAIŞ û dijî grûpê têror û gelek tedhiyat danîn xort û keçê Kurda bi dehhezara hatin şehîdkirin. Lê beramber xwîna wa ti peymana siyasî navbera her du ciya diçê nebûye û Amerîka ti dema nedayî PYD'ê ku wê êrîşê Tirka ser wan vegerîne ya êrîşê kesekî di wê ser wan vegerîne. Bo wilo ev qeleqa mezin li ba me teva û li ba xelkê jî heye li ser siberoja wan devera. Evqa mixabin, evqa tedhiyatên mezin çêbûn, evqa kuştin çêbû, evqa xelkê xwîna xwe rijand lê bê demanat û bê tiştik ev jî di behweriya min de xeleta siyaseta PYD'ê ye û a QSD'ê ye û a îdara ziyatiyê xeletek gelkî gewre ye û dîrok bê guman wê binivîse û wana nasemihîne vê xeleta herî mezin. Mesîrê Rojavayê Kurdistanê heya niha ti îtîrafa dewlî pê tune ji ber ku peymanek bi kesî re nehatiye îmzekirin. Heger îro êrîş çê nebe mumkin e sibe êrîş çê bibe, mumkin e salek di êrîş çê bibe. Eger Tirkiye êrîş neke mumkin e rejim êrîş bike carek din. Baş e hûn helwesteke çawa dikarin bistînin? Yanî mesela aliyên Kurdî, aliyên siyasî yên Kurdî çima tim tenê li bendê ne kîjan alî çi daxuyaniyê dide? Yanî çima hûn nabin xwedî helwest? Kekê Dilbixwîn, bi raya min rê li pêşiya van tişta wê bihata girtin eger wan devera karîba hinek şer'iyet wergirta. Şer'iyeta navdewletî ba, şer'iyeta yasayî ba, şer'iyeta cemawerî ba, şer'iyeta xelkê Sûriya a wetenî ba. Lê bi îtîbar diyaloga kurdî-kurdî PYD'ê nehişt ku herî serî ew şer'iyet jî çênebû. Wextêk îdarak hewbeş heba niha ji pêkhatiya û ji ENKS'ê û ji PYD'ê. Û li ser masê di waciha îdarî û a siyasî ENKSê ve mumkin ev êrîş çênebibana ji ber ku ENKSê wek îtarekî simeta wê baş e, meqbûl e dewletê herêmê de, meqbûltir e di nav xelkê Sûriya dijî PYD'ê. Hûn dixwazin şer'iyetê bistîne? Em dixwazin wextê ku em îdarek hewbeş çêkin bela em ê wê çaxê cihûda bikin ku em şer'iyetê bistînin. Lê anhaka wextê ku PYD'ê îdara zatî tê me dikuje, û tê me talan dike û baregayê me disûtîne û xelkê me dike hepsa û telîma me edle çê dike û tecrîda îcbarî heye û kiryarê wa rojane li ser vê ekranê dibêje biro pê dû xeyrî te dinya tev dibêje em ê ka çawa ji war li şer'iyetê bigerin. Lê kak Şelal te te endamê îtîlafê te jî got û ez jî di wê qenaetê de me ku eger Tirkiye operasyonê pêk bîne îtîlaf li dij nasekinê weke cihên din mesela îtîlaf piştgiriya Operasyona li dijî Efrînê kir, Serêkanî kir, Girê Spî kir, operar Îtîlafê li çepika xist bi rastî ji wan re. Heta niha jî piştgirî dikin. PYD Rêveberiya Xweser jî dikare pirs bike. Tu di nava vê îtîlafê de çi dikî? Ez dibê belkî PYD hedefek wê gelkî reîsî heye ku ew jî bê nav îtîlafê. Bê nav opozisyonê, bê nav hey'a tefawud, bê bibe beşek ji emeliya siyasî a destûrî ku di bin îşrafa Umma Mutehîdê de çêdibe. PYD gelekî va mesaîya dike û zêdî peymanekê jî bi ENKS'ê re îmze kiriye, yanî ji Hewlêra yekê û a didwa û mulheqatê wê û Dihok û ev diyaloga niha jî ji bo ku ENKS'ê bike pir û di ser wê pirê re here. Van mehafilê navdewletî hazir bibe. Ez dê belkî PYD û Îdara Zatî û Qesedê jî ne bi şêweyekî resmî, fermî daw nekirine li ENKS'ê ge ENKS'ê xwe ji nava koalîsyonê bikişîne. Yanî Kurd hemû di raya min de divê bibin beşek ji koalîsyonê kekê derbixwîn. Anhaka ENKS'ê di nava îtîlafê de ye. Di nava îtîlafê û di rêya îtîlafê re em bûne beşek ji Hey'a Tefawud û em bûne beşek ji Komîteya Destûrî. Wextê ku PYD jî beşek va ji Hey'a Tefawudî ya danûstandina. Me nikarîbû ma wayê bi deha partî hene haka ji dervî koalîsyona Sûriya ne lê ne di Hey'a Tefawud de ne û ne di Komîteya Destûrî de ne. 50 hizbê Kurdî heye ji dervî ENKS'ê lê ew hemû dengê wa dire hevdû, dengê wa nare xelkê Sûriya, dengê wa nare. Rengî mesela îmajekê didin yanî Bi rastî nakeve serê min. Hûn wisa îmajekê didin ku em ne di nava îtîlafê de bin em ne tiştek in. Meqûl e? Yanî Kurd 15% xelkê Sûriyê temsîl dikin. Meqûl e eger tu ne di nava îtîlafê de bî tu nikarî biçî tu deran, tu nikarî tu danûstandina bikî? Eger di destûran bê di du deqa ji ser şirove bikim vê meselê. Nimûna Kurdê Iraqê niha piçikî ji par re vegerin deh sala. Kurdê Iraqê bi dehê sala şer kirin. Lê heya gi nebûn beşek reîsî ji opozisyona Iraqê, Nikarîbûn xelkê Iraq qanî bikirina bi şer'iyeta mafê gelê Kurd û bi şer'iyeta federaliyê û nikarîbûn mafê xwe bikirina mafekî destûrî. Em beşek in ji Sûriya û em beşek in ji miletê Sûriya. Heger em Sûriya bi qenaet nedin bo edaleta qediya xwe û Sûrî neyên dîfa'a me nekin, em ê çawa karibin mafê xwe wergirin li Sûriya? Hebûna me di opozisyonê de ji bo wilo ye. Ez dibînim hebûna Kurda Di nava opozisyona Sûriya de divê ku xeyarekî stratîcî be. Partiyên din bîma fî PYD ê ji dervî muarada Sûrî, ji dervî opozisyona Sûrî divê ku ew jî tevli opozisyonê bibin. Ne dirûrî tevli îtîlafê bibin. Şeş heft mînasa hene di nav hey'a tefawud de. Her beşekî ji Kurda pêwîstî heye ku di nav mînasakê de be. Li wî katî ku tiştekî wiha hebaya wê temsîla Kurda di komîta destûrî de jî û di hey'a tefawud de jî ji wilo baştir ba. Ême weko ene kesê me wacibê xwe kiriye, me xwe kiriye mînasak serbixwe di nava Hey'a Tefawud de gi berztirîn komîta opozisyona Sûriyeyê û em di xîlala îtîlafê jî carek di çûne Hey'a Tefawud. Lê meselen nimûne di sê hizbê Kurdî hene gelkî dostê mînasa Mosko ne. Dostê Qedrî Cemîl in û beyanê muşterek bar derdixistin. Çima ne heye gi ew jî di nava wê mînasê de bana û di riya wê mînasê re bûbana Endamê Komîta Destûrî û endamê Hey'a Tefawud. Hinek hene nêzîkî Hey'a Tensîq in ji ehzabê Kurdî. Çi mane heye gi tevlo Hey'a Tensîq bana, bi hev re bana û di nava Hey'a Tensîq re derbasî van mehafila bûbana û her wiha mîna sa Qahîra. Lê piraniyê tevgera Kurdî xwe ji opozisyona Sûrî qut kirine û ji serê şêst salî heya niha di Kurd xebatê dikin lê dengê wan mixabin hew dir hev. Dengê me divê here ewsatê wetenî Sûrî. Divê em xelkê Sûrîya qane bikin. Gelek spas Celal Gedo endamê Îtîlafa Opozisyona Sûrî mîvanê me bûyî. Zor zor spas.